89 para serê sibê. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet bi serê sibê û bi deh şeva û bi ked û cota û bi şevê dema ku derbas dibît meger di ewê de sûndek heye ji bo ewên ku têdigehin. Meger te nedîtiye ku Xwedanê te çi li Ad kir? Îramê ku stûnên gelek mezin hebûn yên ku weke wan li çi erda de nehatine çêkirin û Semûd ewên ku kevirên di gelî de kulan û Firewnê xwedan seng. Ewên ku li welata de sînor bezandin û li wê derê de gendelî zêde kirin. Lewma Xwedanê te qamçiya sizayê berdaye ser wan. Bi rastî Xwedanê te hemû gavê çavdêriyê diket û sebaret bi mirova dema ku Xwedanê ve ev e taqî diket ku digel ve de bi rûmet e û erêniya wî diket. Ew dibêjît, Xwedanê min rêz li min girtiye, lê dema ku Xwedê wî taqî diket û pêşiya debarê ve digirît, paşê ew dibêjît, Xwedanê min, ez serşor kirime. Lê. Belê. Tu rêz li sêwiya nagirî ne jî tu han didey ku xwarinê bideye hejara û tu mîrate dixwî. Hemû yê bi hev re dixwî û gelek bi evîndarî hez li malê dikey. Lê dema ku erd bi qutan û qutanê pan bûye û Xwedanê te hatiye û firişte jî rêz li dû rêzê de di ew roja ku cehnemê tînine nêzîk. Di wê rojê de dê bête bîra mirov lê bîranîn dê bo we çawa bît. Ew dê bêjît Xwazî min bo jiyana xwe pêşta rêkiriba. Di wê rojê de kes eşkence nadet weka ku Xwedê eşkence didet û kes girê nadet weka ku Xwedê girê didet. Ho riha arxayîn bizivire bal Xwedanê xwe. Gelek keyfxweş û keyfxweşker û here nav koleyên min de û here nav baxçê.